Malbata derbederên Efrînê Yinku her du zarokên wan ji aliyê pêdê ve hatine revandin, niha malbat li kampê Şehbayê banga diyarkirin û vegerandina her du zarokên xwe kir. Yehya Necîb Mihemed ku ji gundê Çixmaqa yê navçeya Raco ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, bang li her aliyekî dike ku çaran vîsa du zarokên wî yên bi navê Mihemed û Yusuf Hemed diyar bikin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê da zanîn ku Mihemed yê 20 salî ji sala 2015 ve hatiye revandin tevî ku pêdê danpêdan kiriye ku li jem wan e her wiha di gelek şaran de beşdar kiriye birîndar bûye lê hîn jî çaran vîs nediyar e. Heman ji derê balkişand serweyekê jî ku zarokê din yê bi navê Yusuf Mihemed ku 14 salî ye ji sisiyê adara îsal ji aliyê berpirsekî bi navê Akif ve hatiye revandin. Dema malbat pirsa zarokê xwe jî dike rastî gefantê. Li gor rêxistinê tekez kiriye ji bilî wan her duyan kurê malbatê yê bi navê Awaz yê 18 salî ji ber nebûna kar û rewşa abûriya xerab û zehmet tevlî yepekê bûye.